Ez li Berlînê di nav qerebalîxavê paytexta mezin û pirçamdî de dijîn. Û bojekê li zanîngehê min ciwanekî Kurdê bi navê Baran ji Şirnexê nas kir. Min got, navê min Nûhewî got, li welatê min jê re dibêjin Şerê Nûh. Vê herokê di hişê min de birûskek veda. Baran ji min re qala çêyayê cudî û keşteya Nuh kir. Min biryar da ku bibim şagirtê zimanê Kurdî. Min li YouTubeê kanala Kurdî TV dît. Ew bûn mamosteyên me. Min her vîdyoyek herîkêm de caran li pey hev temaşe dikir. Min hewek bi dengê bilind dubare dikirin da ku zimanê min hîn bibe. Dengên qû di odeya min a Berlînê de olan didan. Bi amûrên a yê min vîdyoyên xwe yên anîmasyonî çêkire. Îlî ez ne tenê fêr dibûm, min hînî kesên din jî dikir. Her peveke nû darikek bû ku min li keşteya xwe zêde dikir. Piştî 6 mehan, ez gihîştim asta a yek. Ziman pirek e ku deryeyan derbas dike û me nêzî hev dike.